min Smaîl Muhammed. Li gundê Girê Spî jiyan dikim, gundê Eydaniyê. We malbatek welatparêz, taybet malbatek kar û karê çandiniyê. Yanî nav malbatek bi wî rengî de mezin bûm. Ji zaroktî de yanî pir bîtir li mamê min li xwendinê bûn. Min ji xwendinê hez dikir. Ê ji wî jî belkî ez pir bîtir zêde di karê çandiniyê tiştê wan neşixulîm, yanî zêdetir wextê min li xwendinê bû. Min destpêkê xwendina xwe destpêkê li gundê xwe xwend. Ê dibistanê me destpêkê mesela heta heta em bê refê şeşan li cem me li gund bû. Ê ji hezkirinê min bîtir ji xwendinê yanî û hinkî teşcîeke malbatê ji min re hebû ji ber ku çawa te dî Wek gundî dixwazin kes malbatê wan de hinkî xwendin derkeve. Xwişk û birayê min her kesî destek didane min, dixwastin ku ez hîn bîtir bim. Ê wê hêzê hîşt ku ez di nêv hevalê xwe de di di astê yekemîn de bim. Yanî di xwendinê xwe de her timî di astê pêş de bûm. Piştî wî dibistanê astê din li piştî ast refê şeşan li gundê me tune bû. Teqrîben rojane heft kîlometr bi meş diçûn. Me dibistan dixwend yanî heft kîlometr çûndin heft hatin. Ji wê yanî ew tişt demê ku mesafak bi wî rengî merî bimeşê ew bikê Ekîd ji ji hezkirinekê, ji girêdanbûnekê bîtir, ji timûhekî bîtir li pêş me heye. Ê wê jî em jê qut nebûn yanî me bît li dibistana ku belkî em ê niha pêş de behsê wê bikin namaya xwe til tevahî cîhanê bela kir. Wek sembol tê de hate avakirin dibistana Serzûriyê. Min bixwest yek şagirtê dibistanê Serzûriyê me. Min xwendin li wê derê dixwend û heta Ew name demê ku li wir hate dayîn jî em tê de hazir bûn li wê derê. Gava nemê pêş behsê wê bikim min li dibistana Serzûrî xwendinê xwe xwend heta bekalorya min li wê derê dixwend. Ê piştî wî mecbûr derbasî bajaran bî. Min salekê li Helebê xwend. Ew destpêkê bû belkî hîn bîtir naskirinê me ji herekê re tune bû û him timûhê me pir em bîtir şopî xwendinê xwe diketin. Piştî wê ez derbasî zanîngehê bûm. Zanîngeh min li Beyrûtê xwend, li Libnanê dixwend. Ji wê derê de êna em bêjin gavê hereketê em nas bikin, em hevalan nas bikin. Wek Kurd tê çi wateyê, te dî merî bîtir bi hevalan re li wir distînê. Pir hedes bi meran re çêdibin, tu dibêjî ez meselen çawa Kurd im? Heger ez Kurd im, ew tê çi manê? Yanî mînakek herî piçûçik demê zanîngehê me re tê çêkirin. Yek ji min re dibê tu Kurd î? Ez dibêm erê rast e. Nivîsek bi Kurdî ji min re dibê binivîsîn. Ê min bi tîpê latînî bi tîpê îngilîzî nivîsand. Demê xwend wî nas kiribû tîpên me dengdêr yê Kurdî meselen yê ku jê îngilîzî cuda çi ne. Xwend got te bi îngilîzî nivîsandî. Bi erebî jî min kanbû jê re binivîsanda, tenê min bi kurdî nikanbû binivîsanda. Yanî wextê ku ew tişt min dît, ez pişt re hinkî li ser xwe zêdetir fikirîm. Tê çi menê va? Heger ku ez kurd im, zimanekî min hê. Hê nivîsê xwe hê axaftinê xwe ew axaftinê ku ez dibêjim rengê nivîsê xwe hê gerek ez jî tê de zanibim yanî min wek tiştekî kêm ji xwe re dît. Demê ku min tiştekî kêm xwe re dît êna cîhet ne tu gerek pê re bidî bistînî dayîn û istandinê çêkî tu kanbî wê avakirinê li cem xwe çêkî. Yanî gavê yekê min xwest ez hinkî wek dîroka Kurdan lêkolînekê li ser çêkim, xwendinekê bikim. Bi yanî tiştê ku merahlê Kurd berê tê re derbas bûn çi ne? Împaratoriya tê hatine avakirin têne çi wateyê? Yanî ew tişt her tişt min ji xwe re wek kire hedefekî. Ê min pirsî, min pirsî ez li ku derê bibînim. Wê demê cemîyek min li wê derê nas kir. Cemîyek belkî ne girêdayî hereketê me bû. Min tenê pirtûkê kurdî li wê derê dîtin. Min xwest ez pirtûkan li wê derê bixwînim. Min her timî diçûn pirtûk dixwendin. Yanî cemîya bi giştî bû, pirtûk heta piranî pirtûkê xwe yê serokatî bûn. Yanî kitêba ku destpêkê min vekir hinkî lêkolînê wê xwendin kitêba serokatî bû. Mîna li kehnîye île demokratî ye. Yanî çawa civak destpêkê xwe ava kir, xwe bi rêxistin kir, di nav de civakê kurd çi merheleyê re derbas bûn, yanî birkî min destpêkê nikanbû tiştek jê rakira. Te dî ku tu nigavekî bavî tiştên giranî welew ku em bêjin em xwendekarê zanîgehê bûn, bes lêkolînê ku serokatî çêkirî pir gorî me giranî tê de hebû. Ji wî min belkî carekê xwend, bes min qutbûnê xwe jê çênekir. Ez piranî vegiriyam kovar, Tiştên ku em kanin rakin belkî pir pirtûkê din hebûn Xulasa Tarîx Kurdistan hebû du ciz hebûn min carek û di du sê xelas kir yanî armancê min çi bû ku ez kanibim bingehekî li cem xwe ava bikim ku ez kanibim derbasî pirtûkê felsefî bim wana jî kanibim bixwînim. Ê di wir de Yanî min hîn dîsa naskirinê min ji kesên di nav hereketê re kar dikirî ji dûr de hebû bes nêz te ew tune bû. Di salên 2009 em wek xwendekaran te dî xwendekar li kê derê bin pirsgirêk pê re çêdibin, meşakil pê re çêdibin bi taybet ku li derva bin, li dervayî welat bin jî te dî tu hertimî xwe kêm dibînî. Yanî her kes kanê tehdayê li te bikê. Pir caran tehde bi me re hatine çêkirin belkî gihîştine astê ku Em ji zanîngehê werine sekinandin, cezakirin, mehekê bisekinin, 15 ran bisekinin, 20 ran bisekinin. Wek madakê di zanîngehê de hate naskirin, digotin hisni silûk. Yanî diket dikirine nivîsê hisni silûk digot mesela pirsgirêk derxistine. Pirsgirêk jî sebemê ku derxistî mesela pirsgirêk çi derdiketin yanî taybet pirsgirêkê bi xwendekaran derdiket çi bûn. Piranî Kurd li derva hevdi digirin. Yanî li kêlekê hev in, bi hev re ne. Ê di nav zanîngehê de carekê hate xwestin wek ferîqê futbolê çêkin. Beşê riyada de ferîqê futbolê çêkin, me xwest me got em ê ferîqekî xwe yî bi navê Kurdî çêkin û xwendekarê Kurd tê de bin. Me ferîqekî çima me wê tişt kir, me dît Lubnaniyan ferîqê xwe çêkirin, mesela navê xwe Ferîq Beyrût lê kir. Xwendekarê Sûrelî Ferîq Sûriye çêkirin. Hinkî ew tişt li cem me jî çêbû, me got em jî na Ferîqê Kurdan çêkin. Nav Kurdistan lêkin, nav Kurd lêkin, bes taybet kesê ku tê de bira xwendekarên Kurd bin. Ê me hinkî kar li ser kir û berê jî hertimî me me alî sporê de dida distand. Me ferîqê xwe ava kir. Ava kir wek dewrî zanîngehê hate çêkirin. Merheleyê yekê kase me rakir. Merheleyê diduyan me kase rakir. Gîşt merheleyê herî talî. Gîşt herî talî ê kesên mesela Libnanî çawa dîtin inu ev yana kînek werin me re û kasê rakin. Yanî hertimî te kîmî xwe dibînin. Ji wî jî xwestin pirsgirêkê çêkin inu me bişkînin. Di wê şikênandinê de wek dawî derdiket. Dawî de em in mudaxile dike. Mudaxile dike kê ceza dike me ceza dike. Wan ceza nake yanî ew mafdar in. Ji ber ku hêza yanî em bên hikûmet ya xwe ye. Zanîngehê ku dixwînin em tê de dixwînin em tê de dixwîne ya ya wana ye. Yanî wî çavî li me nihêrîn. Em hatin sekinandin belkî demeke kurt ku elesas biryarê giştî bi me were girtin, em xwendekarê Kurd werine sekinandin. Di wir de êna me pirsî, kesê ku mudaxile bikin vê pirsgirêkê çareser bikin. Em belkî çûne ber cem pir cîhetan. Herî yanî destpêkê min xwest min got ew cemîya ku min diçû lê pirtûk dianîtin dixwandin ez wir nas dikim, ez ê herim wan bibînim. Wê Kurd in wê mudaxile bikin. Ez çûm Demê ez çûm cemî girêdayî Rizgarî bû. Rizgarî jî tedî hereketeke girêdayî Başûr e. Gotinê yekê ji min li min vegerand got heger hûn herin pirsgirêkan çêkin û bi xelkê re dawiyê bikin, em jî herin ji we re şopê we çêkin. Min got hûn li vê derê cemîya ruxsetê we heye, her tiştê we heye. Hûn dikarin mudaxileyê vî karî bikin. Mudaxile bikin ku em ne mecbûr in. Ez di wê demê ez û hevalê xwe wa ji wê derê vegeriyan bes bi moralek şikestî. Hevalekî me got heval li li Eroz dimînin. Got hevalê partî li wê derê ne û em dikarin bi wan re nîqaş bikin. Me pirsî got li Birc Hemûd tên na li wê derê hene me çû heval li wê derê carê yekê dîn. Berî berî wê me ti carî yanî dayîn û standin û kar û xebat û nîqaş me bi heval re qet belkî bîtir nehat kirin. Me pirsgirêkê xwe ji wan re kir. Got rast e. Got tevî ku hûn qut bûne vegerin zanîngehê xwe û em mudaxile dikin û wê pirsgirêkê ji wan re çareser dikin. Bi rastî roja din em çûne zanîngehê xwe. Em derbasî cem rêveberî bûn. Me pirsgirêkê xwe jê re gotin. Em zîvirîn vegeriyan dîsa xwendinê xwe me berdewam kir. Yanî partî me dît yanî cîheteke rêxistinî ku xwe ji ber gel va dibînê. Yanî ti carî me nedîbû. Cara yekê çawa me got pirsgirêkek bi wî rengî me re hatî çêkirine got em hazir in. Piştî em vegeriyan zanîngehê xwe ew du gênc bûn. Yanî hertimî carna dihatine cem me. Got pir pirsgirêkê bi vî rengî wê bare were çêkirin. Çima wan xwe bi rêxistin nakin? Rêxistineke xwe ava bikin heta navê partî jî negot yanî negot ino wek em bên girêdayî hereketê ne û em wek ciwanên Apocî heta tiştekî bi wî rengî jî nexwest ji me re bibêje. Tenê xwest xizmet bike. Got xwe bi rêxistin bikin navî navî grûpê xwe Federasyona Xwendekaran lêkin. Bira grûpekî bi rêxistin bê Federasyona Xwendekaran. Rastî me ser wê wî kar kir. Çi xwendekarê me Kurd li wê heye me navî wê Federasyona Xwendekarê li Kurd li wê derê kir. Ey pirsgirêk çêbê êna di hindirî wê federasyonê de me wek rêxistinî ji bo xwe kar dikir. Yanî ji bo xwe çawa ew heval di pişt me de bû hertimî diçû dihat mesela digot karên wî digot pir xwendekarê we hene mesela nikan rewşê xwe temam bikin rewşê xwe madî zîf in. Mecbûr dimînin ji xwendinê xwe qut bin. Heta ku însanek ji xwendinê xwe qut nebe lazim e em kanibin şêwazekî ava bikin em pê re bibin alîkar. Hûn jî mesela em bêjin sed xwendekar e û piştî xwendinê xwe jî wan darin kar dikin. Her mehê mesela sandiqa xwe çikin yek roja xwe têkin. Xwendekarê wê ku nikanibê ew ê xwe çi yanî kitêbê xwe bikirê, qesdê cameyê xwe bidê, nizam umûrê xwe bimeşînê pê re bibin alîkar. Rastî bi wî şêwazî me kar kir yanî bîtir kombûneke ciwanan li dorê me hate çêkirin. Em hatin Rojava me zanîngeh min li Dêra Zorê berdewam kir. Li wê derê çawa bû dîsa hevalan xwest em eynî karê xwe berdewam bikin li wê derê belkî carekê ji me re civîn çêkirin. Tê balê min carekê em çûn civînek li Qamişlo hate çêkirin. Wê demê êna şoreşkê dest pê bikê. Destpêka şoreşê ye. Çawa êna em bên rojê destpêkê şoreşê ne. Me dîsa ciwanê xwe li wê derê komkirinek jê re çêkir, me xwest em karekî bikin. Me got wek gav avêtinek em li wê derê bavêjin yekê pêncan 2012 bû wê demê. 29ê çaran ew kar hat kirin. Me got em roja cejna karkeran wek îhtîfalekê ava bikin. Destpêkê şoreşê de bû. Di wir de em hatin girtin. Grûpê me tam di nêv me de kes ne hebûn. Berî ku em bigên armancê xwe, yanî demê ku me jî karekî wî rengî kir, me girtin da ber çavê xwe, me zanibû wê girtin werê çêkirin. 29 çaran em hatin girtin. Grûpê me em çar kesan bûn. Di zanîngehê de hatin girtin. Ji berî ezmûnê me şixulî deh rojan. Yanî Rast e êşek pir in û tu ji tiştê ku te dixwast tu qut bûyî. Tu em hatin girtin, pir hatin çekirin û me me wê demê me digot em hatin girtin kesekî haje me tune û em vala boş çûn. Belkî nêzî şeş mehan em girtîbûn, demeke dirêj em li Dêrê hatin girtin. Li Emin Eskerê em hatin girtin, piştî wê em rakirin Şamê. Zêdeyî pênc şeş mehan em li Şamê li pir fireyê emin derbas bûn. Piştî wî ji ber ku em ji derve qut bûn em nizanin çi çê dibe. Demê ku em hatin girtin bajarê me, heremê me giştî alê Sûrî bûn, eskerê Sûrî bû te yek gotinê Kurdî nikanbû bikira. Yanî eynî behs kesekî behsê Kurdî dikir êşeke pir re mezin bû. Ê demê em hatin girtin em giştî ji derve qut in. Û tu wê tezîbê rojane dibînî, tu dibêjî hikûmat hîn ew hikûmata berê ye û li derve jî tu yanî vala vala çûyî. Ê demê ku em derketin me dît ew girtina me yanî gav avêtinek e. Hevalê me ku me ela esas me digot belkî em ji bîra kirine, ti rojan em ji bîr nekiribûn. Em li zanîngehê te hatine girtin, li çar zanîngehan îdrab hatibû hate çêkirin. Heta roja ku em gihîştin mehkemê heval li pê me bûn. Her rojê yanî wî jî wî tiştî hêz da me. Hêza din e herî mezin ku hîşt ku bîtir em tê de bimînin. Piştî ew girtin û ew êşê ku me dî, cara yekê ku em li Helebê hatin berdan, em demê ber ve Kobanî hatin, tu alê kurdî dibînî ku ku bi dardakirî yanî tu diçî dinyake din. Tu jî para xwe tê de di wê de dibînî, tu dibî yanî ez jê nequt bûm. Yanî min jî gavek tê de kir. Ew tiştê hatî avitin ez jî tê de xwedî par im. Yanî demê ku em çûn tu li şarehê nikanî bimeşî ji em in, tu dibê dîwar guhê xwe hene. Demê ku tu têyî alê kesk û sor û zer li pêşiya bajar bi dar dayê. Grûpên eskerî li ser haciz de disekînin bi kurdî ji te re dibêjin. Yanî avakirinê wê çawa ew hêz hate avakirin me nedît ji ber ku em girtî bûn. Bes demê ku em hatin û me wî rengî dît me jî yanî ti navber neda kê dîrek me got em jî di navê wê de ne em jî li kêlekê wê ne. Dîrek em jî çûne cem hevalan me got binê çi tişt gerek e. Teqrîben em bêjin nêzikî dawiyê me 2012 em bên em hatin berdan. Wê demê avakirina yexekê hebû. Hevalên yexekê li cem me bûn. Belkî gavê yekê me dît devê xwe girtî derdiketin bi rengê ala sor bû. Ê ku yanî ji me re yanî ew çend rojê destpêkê ku em li mal bûn ji me re bû hilmek zû em jî xwe bigihînin yekê bi wî rengî wan wê wê destmalê girêdin. Em jî li kêlekê wan bi rengekî azad li ser wê hacizî ew li ser wê riyê li sîleh di dest me de û bê tirs bisekinin. Ji ber ku me ti rojan ne bes sîleh tu dikanibî ser bisekinî li ser rê bi rengekî rêxistinkirî yanî ji me re wek xewnekê bû. Ê ew tişt demê ku me dît gav yanî defekî manewî pir ji me re hat çêkirin. Wê me demê destpêkê şehîd Siyamend li vê derê hevalê Siyamend berî şehîd bikevê. Hevalê Siyamend gavê yekê me dît yanî bi mezin re mezin bû. Bi zarok re zarok bû, bi mele re mele bû, bi şervan re şervan bû, her însanekî kan bû xwe bigire. Me digot eceb em jî rojekê kanibin wek vî însanî xwedî hêz bin, wek vî însanî dikanibin xwedî bandor bin, civakê me bi vî rengî ji me jî hez bike, em jî dikanibin karekî, xebatekê bikin. Helbet hezkirinê wî ji encamê karekî hat, ji encamê felsefakê hat, ji encamê biryarê ku wî girtî. Yanî ji me re ku me demê şexsî wî didît tiştekî pir ecîb bû. Me digot eceb em dikarin rojekî wî bin. Ji wî jî em nêzî heval Siyamend bûn. Çawa piştî wê demê hat avakirin dawiya yexekê bû yanî demê ku em dibêjin merheleyê dawiyê yê yexekê bûn. Demek kurt dirêj kir şerê milê Girê Spî dest pê kir. Wê demê te dî Cebhet Ekrad hatibû avakirin. Cebhet Ekrad li milê Girê Spî dima navendê xwe li Yabsê bû. Pirsgirêk ne navberê wan û Fesaîlê li wê derê hat çêkirin. Wê demê xwastin yanî Kurdan ji Girê Spî rakin ji wî jî neqebûlkirinê hevalan hat çêkirin. Hevalan xwast êrîş bikin. Êm em demê destpêkê bûn dîrek bê teredut. Belkî ti qilêşî zêde dest me de tune bû. Me qilêşê xwe hema ê malê belkî çift bû çi bû rakir û em çûn. Hevalan yanî gundî bi tevahî milet rabû wî rengî. A di wir de êna em bi di ewê de man. Di me tam çû em bêjin li milê piştî ya bisê li milê Kendalê. Kendalê li wê derê di wek şerên giran hatin destpêkirin. Bi serkêşiya Şehîd Siyamend bû. Wek cebhe qomutaniyê wê derê şehîd Siyamend bû, şehîd Hebûn bû, şehîd Cûdî bû. Giştî ê hevalên me destpêkê di wê derê de gav hatin avêtin. Belkî sîlehên dest me de sîlehine pir besît bûn. Sîlehine biçûk bûn. Sîlehê herî mezin belkî qilêş bû. Ê ku wan pê êrîş kir wê demê, ne hîro jî wê demê ev tangê ku hîro di qada Arîn Mîrkan de danî ev tang bû. Yanî wan bi tangan wê demê tangê Ên Îsa bûn, tangê Reqayê bûn, tang Elman ji pirayî deran anîbûn pê êrîş kirin. Na wê demê Ên Îsa tune bûn wekî din ji milê Cizîrê de belkî tang anîbûn êrîş kirin. Ê ku demê tu sîlehê wan dimînî, sîlehê wan ewqas mezin tu dibêjî eceb çil pêş wan bisekinê. Ê îrada hevalan ku wê demê çawa êrîş kirin bi du tangan sê tangan û belkî bi 15 20 ereban êrîş kirin. Di kêmî saetan de her kesî erebê xwe li navendê kendalê terikand, tevî tangê xwe û riviyan. Hevalan pişt re erebê wan û tangê wan giştî li ser loderan kirin anîn vê derê. Wî tiştî hîşt ku bîtir israr kirin were çêkirin, bîtir gav werine çêkirin. Wî hîşt ku merî tu carî ji hevalan qut nebe. Piştî kendalê pir caran li Girê Sor em li cem hevalan bûn, li kêlekê hevalan bûn. Belkî Rojane ku em bêjin şer nedihatin çêkirin, bes navî çend rojan carê êrîş dihatin çêkirin. Bes her ku êrîş dihatin çêkirin hîn bîtir israr kirin yanî me me dizanibû ku ew kî ne. Çima me dizanibû ew kî ne? Me êrîşê wan e ku destpêkê dîtin bi sîlehê wan e giran me dît ku çawa şikestin. Û îradake wek Şehîd Siyamend û Şehîd Cûdî li kêlekê me, me li kêlekê xwe didîtin, me digot heta ev însan hebin, Meselê ku ne tangê wan kanin min der kanin derbas bin, ne topê wan ticarî di vê derê kar dikin. Tektîkê ku pê şer dikin her êvar bi qilêşa xwe yanî digot şervanê xwe li paş xwe dihîştin yanî me li her derê bihîstibû şervan êrîş dikin qomutan telîmatan didê. Ê ew hevalê me na tiştê xwe ne wî rengî bûn. Şervan disekinandin qomutan êrîş dikir. Diçû derbê xwe lê dixist bi cih dikir, hînga şervanê xwe rê jê re vedikir. Yanî heta rê ku aram nekira ti carî yanî ti carî qomutan li pê şervanê xwe nemabû. Wî jî hîşt her şervanek ku ku çi telîmatê jê re bibêjê tê de amade bê. Yanî bîtir naskirinê me hereketê de hîn kûrtir li wir hate çêkirin di halî rihê hevaltî de. Pir caran bikî em dihatin nuqteyê xwe xwarin dihate danîn. Şehîsiya min digo min xwariyê hûn bixwin. Yanî xwarin belkî mijarek ne yanî mijarek pir biçûçik e bes girêdanek bi nirx rê. Digo min xwariyê hûn bixwin. Me her kesî dixwar ala esas wî li dereke din xwariyê. Piştî deh deqan carina me dît mitbaxê de xwarinê ku ji ber hevala mayî di nêrî wî dixwar. Me digot digot Ti di kesî re nebêjin. Ê tu komutanekî bi wî rengî bibînî û komutanekî bi wî rengî re kar bikî, tî wê çaxê nas bikirî hezkirinê xwe di nêv civakê re çawa tê çêkirin. Ji wê îradê hatiyê, ji wê avakirinê hatiyê. Yanî rû bi rû israrkirin hatin çêkirin. Herî dawî lehzeya ku herî zehmet me re derbas bû, Newroza 2013. 21 em li Newrozê bûn 22 di. 22 dî meha sisê êrîşine giran hatin li ser Kendalê dîsa Kendal û Ebdûkê ew xetê me cebhe êrîşên herî giran hatin. Şehîd Siyamend wan di grûpên şehîd em bên di milê Kendalê de bûn grûpên pêş bûn. Xetê me xeta li kêlekê wan bû em li xetê milê Ebdûkê bûn te dît cebhe wisa lef dibe. Saet nehê sibê me dî dengê hevalê Siyamend nat. Saet deh dengê hevalê Siyamend nat. Yanî em nizanin çi ye. Bes em jan şer derdorê me pir giran tê ye. Em her tim dipirsin heval dibê ber xwe bidin. Em dibê heval Siyamend dibê ne valayê di şer dê. Saet deh xeber ji me re tê yanî belkî ji malbatan. Dibêjin şehîd Siyamend, hevalê Siyamend şehîd ket. Demê ku dibê hevalê Siyamend şehîd ket, tu îhsas dibî ku ino hêzê te nema. Tiştekî te nema. Ji ber ku quweta ku me digot bira 5000 esker werê, ti carî şehîd Siyamend tiştek nabê. Ê demê ku şehîd ket em her kes şûnê xwe de sekinîn. Hevalê ji destpêkê nexwest ji me re bêjê. Yanî wî tiştî nexwest ji me re bêjin. Me demê pirsî ji hevalan got na tiştekî wir tune. Hevalê Siyamend di şer de ye. Em dîsa her kes vegeriyan şerê xwe, her tiştê xwe heta roja din. Bes şerê me hîn bîtir dimeşiya, hîn bîtir xurt dibû. Ji ber ku wê demê bi sedan şehîd Siyamend hebûn. Ê ku bîtir me nas dikir, em bîtir pê de girêdayî bûn şehîd Siyamend bû. Bes bi sedan şehîd Siyamend hebû. Piştî wî me nas kir ku bi sedan şehîd Siyam, şehîd Cûdî jî destanên dîrokî nivîsandin, şehîd hebûn jî li wê derê bû. Şehîd Viyan, Viyan Emara bû ku îro akademiyê îro li ser navê wî li Kobanî. Yanî destpêkê xwendinê li vê derê xist, xwest xwendinê ava bike, ziman ava bike, bes dît ku tenê bi xwendin nabe, parastin pê gerek e. Ji wî jî mecbûr ma sîleha xwe rakir heta heta merhela şehadetê çû. Yanî xwest bi sîlehê xwe Em bêjin erdiyê cê re hazir bike ku heta kanibê hîro ku astê xwendekarê me gihîştêkî her tiştî dixwîn û vî tiştî ava bike û ava kir. Bes temenê wê xwînê xwe da. Yanî wî tiştî ew ew hevalê ku li wê derê kirin hîştin ku bîtir girêdanbûnê me werê çêkirin. Ji wir de belkî em gav bi gav bi merheleyê giran re dimeşiyan. Belkî roj bi roj rojên kêfxweşî jî dihatin çêkirin, gavên pêşketinê jî dihatin çêkirin ji ber ku me ji nuqteyeke sifir de dest pê kir. Tiştek berê dest dest me de tune bû. Axaftin tune bû. Wê demê me bi rengê xwe dikir bes roj bi roj jî belkî me temenê wî jî berdêlê giran didatin. Ew jî qedereke ji me re yanî Em yanî hevalên me yê wek Şehîd Siyamend wan bi me naskirin dan em her gavekê ku bavêjin em kê bedêlê wî jî bidine. Em kê qelenê wî jî temenekî pirî giran bidine. Hereketa me ji roja destpêkê de heta roja hîro her her gav avêtinek berdêlê herî giran avitin. Hîro heta berdêlê nozdehê tîrmehê ku ku temenê wî Hat hate avêtin yanî temenê wî çi bû me da û her merheleyekê her gundek jî ku me rizgar dikir her gavek jî dihate avêtin ji wî jî şer qutbûnek nehate çêkirin. Piştî wî şerê Kobanî dest pê kir. Namaya herî mezin jî di şerê Kobanî de ji tevahî cîhanê re hate dayîn, namaya dibistana Serzûrî bû. Dibistana Serzûrî danzdeh hevalên şehîd tê de şehîd tê de şehîd bûn bi rêberiya Şehîd Şehîd Rodî. Şehîd Rodî û danzdeh hevalê xwe tê de bûn. Wan di wê derê de nas kir îrade çi ye. Hevalên di wir de roj û şevekê li hamber tangan şer dikirin, di dibistanekê di zawî de bi şevê heta sibê cebhe şikênandin. Hevalan belkî pir caran xwest şinda bikişên. Hevalan li wê derê hevalê jin tam navê wê nê balê min, bes dengê wê li ser qebdeyê heta niha ji balê min narê. Got heval sozê ku me da gelê xwe, em ji vê heremê narin, li ti derê jiyan nakin bêyî gelê xwe. Ji wî jî em li vê derê jiyan dikin, em li vê derê berxwedaniya xwe dimeşînin heta ya wê şehadetê me bê ya wê herem nerê. Wê rojê cebhe şikênandin vegerandin birîndarên wan hatin çêkirin têlefon kirin got heger wan kanin werin birîndaran ji xwe re bes derxin. Yanî demê ku bibêjê werin birîndaran derxin dikanin derkevin. Grûp ji derva de hat got em nikan bigihên rê, navberê rê û mektebê belkî zêdeyî sed mîtro zêdetir e, dist mîtro heye. Got hewce nake wan rê derbas bikin. Werin xwe bigihînin rê, em birîndaran ji wan re bigihînin rê û bibin herin birîndar. Saet nehê sibê bû birîndarê xwe derxistin. Birîndarek du heva birîndarek bû ew du birîndar bûn. Wê demê derxistin şandin û vegeriyan şerê xwe heta nîvro. Nîvro hevalan got biryarê dawî ye te ew nema got qediya em xatir dixwazin. Xatirê herî dawî bi zilxet tangan êrîşî ew ê kir mayîn bi xwe de teqandin. Yanî nameya destpêkê ji wir de hate dakin israrkirina ku wê serkeftinê herî mezin were çêkirin ku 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 ê ku nama dijmin xwast ku ku dijmin dibêjê em ê wan Dûz ji dîrokê rakin, wan di wir de name lê vegerand, sînorê me ti carî ranabin. Heta ku îrade hebê ti carî nake. Ku xwest di Kobanê de bişikê, di Kobanê de tedî herî dawî sînor gihandine Baxozê. Ji wî jî nameya israrkirinê hate çêkirin. Israrkirin bîtir li cem me hate çêkirin. Em jî tê de bûn. Gav bi gav belkî rojê zehmet hatine çêkirin. Em bi gav bi gav belkî şinda hatin. Heta gihîşt nêzî Kobanî. Carê yekê ez birîndar bûm basincê. Ji ber ku rojane ne kêmî sed topî ser me de dihat. Yanî bi sîlehê herî giran êrîş hate çêkirin. Basinc hate çêkirin bi deng xwîn di devê min re hat. Belkî nêzî deh ro, panzdeh ro ez qut bûm. Heta hinkî rewşê me baş bû, em car din vegeriyan. Car din vegeriyan şer di Kobaniyê de. Şer di Kobaniyê de belkî êna taxên dawiyê ne. Em bê nîvî sê rivî Kobaniyê çûye taxek de du mane. Bes baweriya ku bi me re çêbû me digot Kobanî ti carî narê. Tevî carine ku tişkê ji kesekî re bibêjî Kobanî narê dibêjê yanî civake ya kesekê dibêjê ma ma sînor nema taxek de du man bes dibêjî pir caran dibê îhsasê dayikê hê ku zarokê xwe çi difikirê. Yanî îhsasek li cem me ran çêbû me digot Kobanî mustehîl e herê narê. Tevî şarek de du mane. Ji wî Ew îradê hîşt ku em car din vegerine şerê xwe di şerê bajêr de. Roja 27 meha 11 2014 me em li milê belediyê em ê di Kobanî de êna pêş de dêne cepheyê wan dişkêye. Nuqteyê ku me girtî bi serkeftî bûn û hevalê me gelek cebilxaneyê wan jî anî. Em vegeriyan cihê îstîrahetê îstîrahet bikin. Grûpekî din hat şûnê me. Çawa em vedigerin cihê îstirahetê yanî qezîfak tê di ortê me de nêzî me dikeve di encamê wê de em birîndar bûn. Yanî di hundirî cebheyê xwe de ji ber ku tu her timî li ser hêzê xwe yî tu zanî dijminê te li pêş tê yanî pir caran em birîndar bûn gavê ku tu şinda vedigerî kê vegerî îstirahetê tu li wir hinkî bi ser xwe ve darî. Min nedît bes min carekî dît ku ez li erdê ketim xwarê. Xwîn hat. Tek gotin tê balê min, min got destê min grûpek heval bûne. Em hevdira demê ku em şinda dikin grûpê me tevayî birîndar bû yek heval şehîd ket. Min got ez nizanim çi bî, hevalê got ka em xwe xelas kin. Hevalê me wê demê xwe gihandin me em rakirin, em nizanin birînê me hîn çi ye. Em rakirin nexweşxanek biçûçik hebû li nêzî derî sînor heval tixtorê me tixtor welat bû belkî du tixtor sê tixtorê din jî hebûn îsafat eweliyê dihat çêkirin dikanibû tiştene çêkin. Çawa em gihîştine wir got dîrek hûn derbasî bakur dikin. Min got tiştek heye yanî wê demê min yanî hişê min hîn li serê min min got tiştek heye got na ti pirsgirêk tune ti mişkile tune. Bes tenê tamarek qetiyayê tamarek biçûçik Ji wî jî em te bişînin bakur bira çêkê. Yanî heta naxwazin ez binêm çi çi meseleyê û ew min naskirin bidin. Ez wê demê demê ku derbas bûm ê min got wê dayika min li wê demê li milê bakur e. Wê kes ne ji dayikê min re bêjin nû birîndar e te dî dayik yenkî wê pir pê tesîr bibê. Min dîrek ji hevalan xwest min got ez dixwazim têlefonekê bi dayikê xwe re biaxivim. Min hesab nekir ku ez berî ez herim nexweşxaneyê wê demê ew jî were wê derê. Li derva ji tixtor re dibêje ez derbas bim tixtor dibê na birînê xwe giran e tu nikanî bibînî. Ê min ji tixtor re min got şek nabe dilê dayikê min hinkî qewîn e. Yanî dikanê li birînan binêrê. Çawa derbas bûm bi da wan nihêrî got min pir caran ji te înat kir gotinê te. Bes tikê bêlînî ji vir we ez ti carî gotinê ji te înan nakim. Ji min re bêje ez birîn bûme, birînê min giran e. Çima te dibê tîşkekî destê min birîn bîye. Yanî wê gotinê demê ku li cem min sekinî got ji min re bêje belkî hîn bîtir israrkirin li cem min çêkir. Yanî ne bi rengekî ku nû çawa bû giriyê ya êş ya ew tenê bi wî rengî nihêrî got qey bi dehan bînê te hene. Em piştî wî rakirin me tedawî xwe li Bakurê Kurdistanê li Amedê dît. Hinkî birînê me giran bû. Li wê derê wekî em çend rojan man nikanibûn. Di halî nexweşan de temenê birîndarî çi biya yanî temenê nexweşî tedawiyê xwe çi biya sînor tune bûn. Hevalan digot a herî Temenê xwe çi nexweşê me rehet bibê. Ji wî jî çawa nexweş çawa ku dixtoran got hinkî giran e erna got dîrek rakin Enqereyê. Enqere jî em dizanin ciyê çaha wî yanî te bi zorê pere li wê derê ciyan dikê. Tixtor û her tişt li wê derê bi zorê pere kirîn ku tedawî te wê yanî tu wî tiştî dibînî tu dibî rêxistinek çawa ye bi çi rengî ye. Di kîjan merhelê de Yanî her însanekî kanê bi bi milyaran lê mesrûfê bikê bes tenê rehet bibê vegerê bîna berê bibê. Yanî wî tiştî hîşt heta roja hîro belkî car car ne ez tedawî xwe hinkî xwe radigirim. Berî du sal sê salan belkî tedawiyê min hebû min digot dûm vê mehê û mehê tê min xwe radigirt. Hevala herî dawî bana min kir got were. Tu tedawî xwe nakî? Digot bêje ez tedawî xwe nakim. Yanî bîtirî meran hevalê meran e. Bîtirî meran di canî meran difikirê. Bîtirî meran di halê meran difikirê. Bîtirî meran dixwaze merî sax bibe. Yanî li dinyayê tevahî tişt hene bes her kes çi qasa bê ji bo xwe dixwaze. Ê di vê herekê de gavê yekê ku me em tevê bûn û gavê yekê me pê re kar kir me dî her timî hevalê te ji bo te dixwaze ne ji bo xwe. Dixwaze xwe fêdayî bike ji hevalên qomutan ê şervanên me ku serkêş ku bi me wan re kar dikir. Ji te re dixwastin ilim, tiştê zehmet û şehadet ji xwe re dixwast. Her tiştê xweş û destkeftî dixwastin para te bin, para her kesî bin û para derdorî wî bin tê de jiyan bikê. Êşek û elemek û kê ewek jî dixwast para xwe bê ku hevalê xwe nebînê. Ê tu di tiştekî wî de jiyan dikî, tu hîn bîtir tu dixwazî bîtir tê de kûr bî, tu jî xwe bi wê astê gînî, tu jî wek wî bî. Ew tişt jî yanî ne ji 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 valatiyekê hatî, ji fikr û felsefayekê hatî. Ji fikr û felsefa Rêber Apo. Demê ku tu lêkolîn dikî tu dizanî ew bingehekî xwe heye, ew îrada Rihek li pê hê kar kirî. Yanî îrada rê dest Rêber Apo de dikanibû ev îrade nav di hindirî viqas gel de biçanda û di û gel jî ro bi ro hezkirinê xwe jê re bîtir çêbiya û ew bi xwe jî di kîjan rewşê de belkî di nav çar dîwaran de girtî. Tevî wî bîtir dixwaze ku hîn bîtir xwe xwe hîn xizmet kê, hîn dixwaze hîn bîtir ew bike. Niha demê ku wî tiştekî meyîr dibê yanî îradake bi wî rengî dibîne meyîr jî dixwaze bîtir nas bike. Ji wî jî hevalan li kêlekê didî piştî ku em birîndar bûn ke xwast wê îradê bîtir li cem me ava bike. Yanî xwast wê faydê jî li me bike. Belkî destpêkê me hinkî wek teredud me dî me digot em ê biçin perwerdeyê çawa be, em ê çi nas bikin, ji çi ye wî. Yanî me hinkî zehmetî didî û me digot em ê Çi faydê mesela jê bibînin. Û pir tişt hene me digot mesela me xwendiye em em zanin yanî. Ê demê ku dikevî perwerdê yanî ez wek xwendekarekî ji bo xwe jî bibêjim min beşê dîrok xwend zanîgeh. Dîrokê ku me xwendî û qas sal tu nêrî di beşekî de di beşê piranî ji beşê em bên avakirinê gorî sîstemê qewmî dewlet. Tu gorî rê fikr û felsefa civaka xwezayî dinêrî ku vatê heval bi te naskirin didin. Tu bi hevdu re tînî muqarinakê çê dikî bîtir fikir li cem te çê dibê. Ji wî jî şansê yekê bû meselen destpêkê hevalan wek derfetek da me belkî Mehekê em derbasî akademiya civakî bûn. Hevalên gazî wê demê ji ber ku perwerdeyê gaziyan tune bû. Em şandin xwest bîtir me nas kir, me bîtir fikir nas kir. Wek jiyan bi hevalê jin re ji ber ku me çawa berê di şer de jî ew qas rû bi hevdir re gav avêtibû û wek semboliyê ku kêlekê me hat çêkirin ji Arîn Mîrkan wan de belkî me pê re jiyan jî kir. Ew îrada ji kê derê hate girtin, ew fikra çawa hate girtin, çawa hereket bi rengî ew hereketê jin û îrade kan bû Serok Apo ava bikira, yanî bîtir me di ku da nas kirin, me di rengî perwerdê de hatin naskirin, şansek bû ji me re me kan bû ew kira. Ji wî zêdetir hevalan xwest hîn bîtir li cem me ew bikin. Wek perwerdeke zimanê îngilîzî xwest ji ber ku em nas bikin. Ji me re vekir taybet bi hevalên gazî belkî nêzî salekê dirêj kir. Car carna ez tiştine bi wî rengî dibêjim, dibêm perwerdene bi wî rengî hatin vekirin û viqas ked û êmek tu difikirî tu dibêjî ew ê muqabîlî te ji te re perwerdê vedikê eceb çi faydeyê xwe tê de hê? Çi ew hê? Meselen tu dinêrî herî dawî ku me qedand fayde ji bo tê, ji bo me faydê dibînî. Zimanê îngilîzî ez jê faydê dibînim. Piştî min qedand dibê tu serbest î yanî. Tu ji kar bike, tu nas bikî. Yanî hev di wir de tu nas dikî, wê perwerdê dixwazê cihdî xwe gî têkê bi te naskirin bidê, te ava bikê, rih ava bikê. Eynî wî piştî wî em derbasî perwerdeyê eydolojî jî bûn. Me li kêlekê perwerdeyê ziman perwerdeyê eydolojî jî ro ro wekî bi dehan heval egît wan jî ket di ber de didî ber de didî. Piştî wî em derbasî hevalan rabû dozlemê me çikin mesela karê civakî bikin. Li wir destpêkê got hûn dixwazin perwerde bikin bo em destpêkê dixwazin herin perwerde. Çira dixwazin heta em bîtir nas bikin. Bîtir zanibin em çawa ava bûn, çawa bi rêxistin bûn, em çi xebatê dikine, armancê me çi ye, projeyê me çi ye, her tiştê xwe nas bikin. Ji ber ku çi karî de te nas nekir, tu nikarî tu avakirinê bikî. Ew fikrê ku tu dixwazî nas bikî jî me destpêkê de me got bi fedlê Rêber Apo bû. Heger tu dixwazî nas bikî tu gerek fikr û felsefa Rêber Apo nas bikî. Merheleyê te ya jiyan kirî nas bikî. Tu heta bîtir kanibî gav bavêjî. Ji wî jî îrada ke wek Rêber Apo ku belkî xizmetê ku ji bo me ewqa sal kir bi her dev ji her tiştê jiyanê xwe bera da tenê ji bo me kanibû îrada ke bi wî rengî bimeşanda. Hêviya me ku em wî jî azad li kêlekê xwe bibînin. Ji bo me ku kanibê proje ne hîn bîtir mezintir, hîn bîtir rojên pêş li pêş me bîtir deynê. Ji ber ku her merheleyekê em tê re derbas dibin, ku her projeyekê ew her namakê ji em wî ji me re tê, em piştî salan û piştî deh perwerdan dibînin û piştî salan nas digên wî encamî ev yanî dêmek wê demê Serok Apo zanbû kê çi kar werê kirin. Yanî mînaka herî dawî ew projeyê dawî hatî avakirin belkî pir me nas nedikir. Bes ku merheleyê derbas bû ku me dît, me dît yanî rizgarkirina gel ew proje bû. Kî jê re hazir bû Rêber Apo hazir bû ji wî jî em bi hêvî ne rojên pêş em wî jî li kêlekê xwe bibînin ku hîn bîtir kanibê tevahî projene ji kanbê deynê ji tevahî Rojhilata Navîn re ku azadî û aramî êna li heremê me vegerê ji ber ku gel kanibê bi rengê xwe jiyan bike, gel ji bo xwe jiyan bike, gel ji wê koletiyê derkeve hertimî xizmetî nebê xizmetî sîsteman.